Silav rezdem baş şevîd kim kum baş bin. Ez jî başim, her hebin, saf bin. Gotina Dawîd dixwazim destpêkê ji we re bibêjim. Ji kerema xwe re qenala min bişopînin û ji nas û dostê xwe re pêşniyar bikin û bidine şopandin. Bi vê yeka hanê ez ê pir kêfxweş bibim. Niha dixwazim ji we re qala çîroka Celîl û welatperweriya wî bikim. Celîl û welatperweriya wî. Tê gotin ku di wextekî kevin an jî di wextekî ku nediyar de kesekî bi navê Celîl dijiya. Celîl li welatekî ku hatiye perçekirin, qedexekirin ku jê re digotin welatê Rojê. Çima navê welatê Rojê lêkirine ji ber ku nexşeya wî weka rojê şewq dida. Şekl û şemala nexşeya wî welatî weka teşeyê rojê bû. Ronahiya wî weka ronahiya rojê bû, wî navê lêkirine jê re digotin welatê Rojê. Celîl ji vî welatê bû. Ji piçûkaya xwe de her tim neheqiyê, zilm û zoriyê dîtibû. Jiyaneka pir zehmet, pir dijwar derbas dikir. Lê rihekî wisa bi Celîl de hebû ku yanî me gotiye ji piçûkaya xwe de her tim dilê wî ji bo gelê wî, ji bo welatê wî lê dida. Yani çi ji destê wî bihataya hemû fedakariyê, hemû xebatê ji bona welatê xwe dikir û da meşandin. Armanca wî ya jiyanê ya sereke xwesteka wî ew bû ku rojekê welatê xwe azad bibîne, ji bindestiyê ku xelas bûye û rizgar bûye. Her tim ji nas û dostê xwe re, ji hevalên xwe re, ji mamosteyê xwe re digot ku armanca min ê jiyanê ev e. Çi ji destê min jî were ji bona ku vê rojê, vê armancê ez bibînim û bi pêş bixim, ez ê bikim. Yani kesayeta Celîl kesayeteke wisa bû ku tê gotin tevgoteya li her nava xewata de, di nava her qadê jiyanê de Celîl li wir amade bû. Tiştekî ku bizan vaya bi serê derziyê, bi serê derziyê ji bona welatê wî dê sûdek bidêye, Celîl li wir hazir bû. Yani hinekî hevalê wî jî bi henekî jî carna nêz dibûn û jê re henekê xwe jî pê dikirin, digotin ku li serê çiyakî pir bilind di lûtkeya çiya de ku me bigotaya darekê, hevalê bigotaya me herine darekê dênin, Celîl fikra wî wisa bû. Gelo ev dara hanê wê sûdekê bigîjene welatê min. Ji bo welatê min baş be ku bigota ne ev dar danîtin ji bo welat baş e, Celîl li wir amade bû. Bigotana meşek heye. Celîl difikiriye. Ev meş ji bo çi ye? Ji bo miletê min, ji bo gelê min, bo welatê min. He, tamam. Sûda welatê min û miletê min tê de heye, Celîl li wir amade bû. Bigotana em ê herine çolekê, çolekê di nava çolekê de hinek kar heye, hinek xebat heye. Em ê herine we derkê, wê Celîl destpêkê difikiriye. He, di wê çolê de ev karê ku tê kirin ji bo gelê min, ji bo welatê min sûdeka wî heye, Celîl li wir amade bû. Yani wisa bi gelê xwe re, wisa bi welatê xwe re girêdayî bû ku hezkirineka wisa mezin di dilê wî de bû ku yani derbirîna wî bi gotinan bi peyvan a rastî jî gelekî zehmet bû. Di jiyanê de Celîl ji ber zor û zehmetiya ji ber karê aboriyê de dibistan zev nexwandibû, xwandina wî kêm bû, yani di alî dibistana wezaretê de perwerde zev nedîtibû. Lê her tim dixwast ku dîroka xwe, zimanê xwe bixwîne, binivisîne. Rojekê di komeleyekê de qursa zimanê Kurdî vedibe, Celîl ji ber vê yekê ew jî dixwaze ku zimanê xwe hînî xwandin, nivîsandin bibe û dîroka xwe hinekî nas bike. Diçe wê qursê, mamosteyê wî Aram, Aram e navê mamosteyê wî. Celîl yani mirovekî wisa ye jî ku şermok e jî hinekî wisa şerm dike, yani bi rihetî xwe nîne nikare bîne ziman, di axaftinê re hinekî xwe dide baş, lê hemû spartekê xwe, hemû dersê xwe, hemû tiştê ku tu jê re bêjî bêkê masî teqez bêk tîne.
روزکی مامۆستای وی فرقێکت بینێ کو یعنی باڵاوی دەکشینە دە هەموو میناکێک و جەلیل دەدە ناوێت تایبەت دەبێژە میناک ئەس بێژم بەحسا کەسێکی دیکە دەبێژە ئارمانج وا کردە ئارمانج وەها گوتیە ئارمانج وسا تەودگەڕە ئانجی دەبێژە گولێ فلان تشتی کردە گولێ دەبێت دەربارێ دە و گولێ ئامادە باە وستا دەفەکری ئانجی خەجێ وەها گوت مامۆستای دەفەکرە جەلیل دەبێت وا ناوێ هەناتە ویشکردینی ناوێتە باڵکێشە دەبێژە کو ئەv ئارمانج کوڕێ منە گولێ هەڤژینا منە خەجێ داپیرا منە یعنی ئەس دixwazim ku Celîl wisa dibêje ez dixwazim ku derdora min nas û dostê min xizmê min ev jî perçeyekî cîhanê ne ev jî perçeyekî jiyanê ne cîhanê ez weka romanekê digirime dest û em xizmê ez jî di nav de xizmê min jî derdora min jî malbata min jî em jî qereqterekî vê romanê ne ez dixwazim ji vê romana cîhanê em kêm nemînin para me jî tê de heye vê awayî mînakê rastîn didime der lê mixabin rojekê yanî demeka wisa tê ku ez bêjim welatê Celîl jî di nav de şerrekî pir mezin diqewime şerrekî wisa mezin diqewime ku gelek dewletên wê herêmê yanî têk diçin şerpeze dibin wenda dikin ew herêm ser û bin dibe lê tiştekî wisa diqewime welatê Celîl ji wê şerrê derfetekê dibînin fersendekê dibînin dagirkerên xwe ji ser axa xwe diqewirînin û xwe azad dikin welatê rojê êdî dibe welatekî azad dewleta xwe ava dikin û hemû pergala xwe ya perwerdeyiyê pergala xwe ya aboyiyê gelek tiştan rêveberiya xwe saz dikin rojekê difikirin yanî rêveberê wezareta perwerdeyiya welatê rojê difikirin ya divên ji bo gelê xwe ku bi salan e bi sed salan e gelê me hewqa têkoşiya ye berxuda ye gelek xwedî ezmûn bi dest xistine ji bona perwerdeyê em dixwazin ku sûdekê ji vê yekê bistînin em çawa bikin kesek pêşniyar dike dibêje ku em derseka wisa di dibistanê xwe de bidin ku ev kesên di dîroka me de an jî ev kesên ku ji bo azadiya welat li ber xuda ye têkoşiya ne bira heftiyê rojek be ساعتك او روجك ساعتك و دو ساعت به برا ورن رفه عزمونه کو دیتنه ji xwendekara re ji zarokê welat re ve bêjin da ku em çawa rizgar bûne hetanî roja îro em çawa hatine vê rojê em bibînin li bajarê ku Celîl jî lê dijî dema ku vê pêşniyar tê kirin û dixwazin kesê di vî bajarê de jî kesê vî awayî bibînin nas bikin her kes destpêkê Celîl nîşan dide dibêje teqez di vî bajarê de kesekî ku xwedî vê nirxê ye û vê peywirê heq dike destpêkê dibe Celîl e ji ber ku destpêkê de jî min gotiye ji ber ku di her warê jiyanê de her tim xebateka ji bo milet xebateka ji bo welat dema ku bibûya Celîl li wir amade bû navê Celîl pêşiyar dikin lîjneya wezareta ya perwerdehiyê dixwazin ku Celîl nas bikin tên mala Celîl ji Celîl re vê de xwazê dikin fikra xwe ramana xwe tînîna ziman dibêjine Celîl em dixwazin ku di ezmûnê xwe ti bi xwendekara re bi zaroka re bînî ziman vî awayî derseka wisa em ê di dibistana de bidin lê belê weke ku me gote Celîl yanî hinekî wisa şermokeyî ye piçekî şermokeyî bi kesayeta wî re heye yanî û mirovekî wisa dil aram e dil nerm e ne nefs biçûk e dibêje na
از به پیشنیار و قبول ناکم جبر کو کسی کوش مزعفتر خبات کرنا کسی کوش مزعفتر تیکوشیانه هنه او یک او پیور دست پیک حق وانه دوی اون هرن و پیوری بدون وانا لبلی جلیل دکه و ناکه کسین ولات لیجنیا وزارت دبیجنا مبگل کساره آخافتیه هر کسی دست به که نشان دایه اما هر دریه هر کسی بدن لیم ایرو هاتن البر دریه تا ام خوازن کو دوی داخواز همه پیک بینی جلیل جی و داخواز هم پیک دینه و هفتی روزه که 2 ساعتان دچه دبستان عزمون خواه عزمون خود جیانه ده به دست خستیه زارو که ولات خورا دبیشن به وی آوای جلیل دیگه جا آرمان جا خواه کیف خوشیه که مزن ده جیان آوی ده چه دبه او خیاله کو کریه ولات وی ولات روژه آزاد بویه و جلیل جی ایدی وکی کسایته که آزاد تو ولات خود دجین نها و چیرو که ملگوری چه و گوت جبر کو هر کسک پیور کاوی جبونا ولاتي وی و جبونا ملاتي وی هيا هیویدارم کو ام لگوری و چیروکی لگوری چیروکا جلیل ولات پروریا وی ام جی درسکی جخورج و چیروکی درخن و لگور و یکی ام تب بگرن رحمت لدیو باب گهدارن خلیل سر نیارن بمینند نوا خیر و خوشیده